دم خوش گهدار و تماشوان هیجا دی یکم برنامه روژه ده از لگل بر دناب هفته دا دادگاه مافی مرووانا اوروپی بریار سربرزبردانا صلاحاتین دمیرتاج زندان ادیرنیه ترکیه دا و اف بریار خواه هنده ترکیه جالی خواه دستلات ترکیه جزارین بریبرین یکمین دجبری خواه وی بریاری راگهاند اوروپا دیار کرکو سربرزبردانا دمیرتاج ارک لپیش ترکیه کو اندام کمیسیونا اوروپا او واجوکری دادگاه مافی مرووانا اوروپاییه بریارا لسر دمیرتاج چی کارگیری د سازمان دادوری دل ترکیه دکه اف دبی میناک او پیلک سربرزبردان زندانی سیاسی ل ترکیه چی باندور لپیوندین دادوری و پروسین دین این ترکیه دگل اوروپا دکاری بلیزه دسی برا هلبجارتنین هرمی ل ترکیه ده بجهانین آن ردکرنا وی بریاری دکاری رولک چاوا بلیزه وان پرسین روژه وی امده لگل حقوق ناس و شروبکار سیاسی مرسل اکیجی استودیا میا دیاربکری بگرن دست و بنرخینه سلاف کک مرسل بریارا دادگاه مافی مروان اوروپایی ده پروسیدورا حقوق دادوبریه ده جبو ترکیه تی چواته بله سلام ریز کک جمال بریار ما دادگاه مافی مروانیا اوروپا کود در حق سروک بری HDP دمیرتاش دهاتی داین البت تاثیر که نوخی لدر وید که جبوه که جی yani emkarın gelek aliyan da ve beriari binirxinin hem aliyeki siyasi heye hem aliyeki hukuki heye hem jî aliyeke diplomatik heye ku di navbera devletan de yan jî nava devletê de li gor yan jî li hemberî opozisyona siyasî van xala mirov dikare yek bi yek binirxîne. Birêz ekîjîniha Tirkiye biryara dadgeha mafê mirovana Ewropayê wekî biryareke siyasî binav kir. Wekî hiqûqnas, wekî şîrovekarê hiqûqê dixwazin vê yekê ji te bizanibin. Gelo bi rastî biryara dadgeha mafê mirovana Ewropayê wekî biryarekî siyasî dikare bê nirxandin ev biryara wê na ne li ser binemayeke hiqûqî lê li ser binemayeke siyasî bû? Belek Cemal bi rastî statüya dadgeha mafê mirovan ya Ewropa belkî ev 5 sale bi taybetî jî 20 sale di nava endamên daviyên Yekîtiya Ewropayê de tê nîqaşkirin. Ji ber çi? Ji ber ku dadgeha mafê mirovan ya Ewropa dema ku di derheqê em bêjin meseleyeke siyasî, mijareke siyasî de biryarekî dide piranî zêde disekîne ser vê mijarê. Ji ber çi? Ji ber ku hikûmet yan jî devletên ku li dijî wê devletê em bêjin biryarek tê dayîn mehkeme yani em bêjin dadgeh pir caran yani pir hesasiyetan tîne ber çavê xwe. Ev jî çi ye? Ev jî tirsa vê yekî ye ku zêdetir biryarên navxweyî ku ji aliyê dadgeha mafê mirovan ya Ewropa tê dayîn wek siyasî tê nirxandin. Ew yeke jî em bêjin 20 salên dawiyê, 25 salên dawiyê de hatiye rojevê. Ji ber çi ye? Ji ber ku îro ku em ser biryarekî em nîqaş dikin, em derheqê vê yekî de em bêjin gengeşiyê dikin, biryara derheqê Selahattin Demirtaş de ye, mînakê nivûsa zêdetir em bêjin devletên post-Stalinîst tên holê. Hukuknas jî di vê çarçovê de meselê dinirxînin. Meseleyên ku digihîje siyasetê heger ku dadgeha mafê mirovan ya Ewropa biryarekî bide û ew mesele û em bêjin encama vî bigihîje siyasetê helbet hikûmet nerazîbûna xwe nîşan didin û ew yeke jî asayî ye. Lê ev nahê vê menayê ku yan jî ev nahê vê watê ku ew biryara ku dadgeha mafê mirovan ya Ewropa day ew biryar ne hiqûqî ye. Bera wa jî em bêjin standardên herî bilind yên hiqûqê ev biryar tê dayîn. Birêzekî jî niha Serokkomar Erdogan got
دادگاه مافی مروان اوروپای به وی بریار خو تروریست پرستی کریه ترور پرستی کریه لگور کو از دزانمو لگور کو باورم تو سرو کمار کی دن دادگاه مافی مروان اوروپای به ترور پرستی بناو نکریه اف بیناسه بخواه جوی دادگاه بلند کمیسیونا یکیتی اوروپای اف دادگاه بلند مافی مرووانا اوروپای کو ستاتویه کی وی ناو نتویی هیا گلو نبن پیکرنه که حقوقیه کو تو وی دادگاهی به تروریست پرستی به ترور پرستی بناو بکه بله که جمال شخوا او برتکا کو سرکومار بریز رجب طیب اردوغان نشان ده بریارا محکمه تصدیق دکه ام بیجن محکمه اوروپا لسر وی کی مسئله دنرخینه شخوا دناورو که وی بریاری ده جی دستلات حکومتی لهمبری اپوزیسیونا سیاسی هر آلیه کی دولتی هر امکانه کی دولتی خستیه بن کنترول آخه و جبر وی کی جی اپوزیسیون یعنی جی مخالفت نکاره سری خوراکه لما جی وکه ام بیجن بن پیکرنا مافی اپوزیسیونی گوتنا بریز رجب طیب اردوغان بریارا دادگاه مافی مروانی اوروپایی تصدیق دکه و آلیه دنجی yani ev ne cara yekeme ku devletek bertekeke vusa nişan dede ku beje dadgeha mafı mirovan teröriste yani terörist perastiye dike ev ne cara yekeme beri jî li Moldovya jî heman mînak hebûn li Georgia jî heman mînak hebûn û her wiha Moldovya jî yani ev devletên ku ez navê wan bikardînim belkî ji vere jî tê wateyekî ew huquqa wan demokrasiya wan پرانی د ناو استانداردکی هندک دیه کم دیه لما او برتکین سیاسی لهمبره بریارک حقوقی به وی آوایی ته هولی برزکی جینها دخوازم وی یکی بزانم د پروسیا دادوبری حقوقی ترکیه نهال گورا سیستم دادوبری حقوقی ترکیه ده بری کو بریارک دادگه لسر توانبارکی دابی لسر کسکی دابی کو به توانکی تی سوشدار کرن. دکاره دستلاتا سیاسی هلوستی دست نشان بکه بیجه به اوی یکی وسا کریه اوی کسی افکار کریه گلو اوی یک نه فشارک نه باندورک لسر سیستم و سترکتور حقوقی بخواه. يعني بالي ام بيجن مجارك وها بريارك وها وك دسري دجي مجبره قوت يعني ببر آليان ده ورا دبي ورا نرخاندن هم سياسي هم حقوقي هم جي جواكي ام بيجن يعني ناوروكم بي هنا هورغليم بي هنا یک جوان جی سیاسی البته تاثیر که سیاسی دکه لما او انجام و تاثیر سیاسی برتکین سیاسی جی تنشاندن و ام بیشن بریا گرتنا صلاح الدین دمرتاش جی امبیانس کی وها روش کی وها هاتبو افراندن آماده کاریا و روش هاتبو کرن ل البته تو کسی باور ندکر کو روش سیاسی روش حقوقی ترکیه او 4 سالین داوی دا وره مرحله ج ام بیجن اندامتیا برندامتیا یکتی اروپای بر به ام بیجن نیزی اوراسیای بونی روتای کی پر مزن هات گوهارتن لما او برتکین که هوند بیجن پرانی yani ام بیجن وان تثبیتین که هوند تینن زمان پرانی نه حقوقی نه پرانی سیاسی نه و او انجام جی لگور و کریاران جی آساییه جالی اوروپا و گرم بگرن دست نه ترکیه گر و بریارا دادگاه همه فهم روانا اوروپایی بجه نکه برزکی جی انجامین و دی چی بن اویک یعنی دی روشا حقوقی ده دسته یکم ده دخوازم بزانبم اف بریار بجه نکر کو ترکیه اویک بخواه واجو کریه امزه کریه سروکومار بخواه چندین جاران سری دادگاه مافی مروان اوروپا خستیه اف بریار بجه نکر
چه باندورا وی لپیوندین حقوقی ترکیه لگل اوروپایی دبه بله نه ستاتیا یکتیا اروپایی ستاتیا دادگاه مافی مروانی اروپایی ستاتیا که تایبته لگور بریارا محکمه لگور بریارا دادگاهی دوی دولت کو طرف عالی وان پیمان اوروپی به دوی ام بیژن صلاحیت دا و محکمه و دادگاهی جی قبول بکه و بینجه لگور وان مکانیزم یان جی لگور کو اگر بریاره کات داین پشتی و بریاره دوی دولت دملدست و بریاری بینجه رئیس و بریاری بکره و دملدست و بریاری بینجه اگر کو او بریار نهاد جه چاوا مکانیزما تی شغلاندن و های کنسey Avrupa de heman demê de weke parlamentoyî kar dike û komîteyeke wezareti heye. Ev komîteya wezaretê çavderî vê biryarê dike, pêkanîna vê biryarê dike, cîbicîkirina vê biryarê dike. Heger ku di demildest de yan jî em bêjin di demeke herî nêz de ew biryar nehat cih li gor vê çavderiyê weke raporekî vê raporê vê nêrînên xwe pêşniyarî dadgehê dikin. Dadgeh jî dîsa heman mekanîzmayê de şoğlandin û vê rapora xwe biryara xwe dişîne Konseya Avrupayê. Konseya Avrupayê jî ji heşyardariyê heta ji endam derxistinê dikare müeyyidayan bîne cih hinek tedbîran bistîne. Keke Mürsel her wiha yekîtiya Avrupayê bi xwe jî li ser vê biryarî helwestek nîşan da berpirsyara nûnera danûstandinên derve ya yekîtiya Avrupayê Federica Mogherini her duhî bi xwe li Ankara'yê bi beşdariya ku Vezîrê Derveyê Tirkiyeyê Mevlût Çavuşoğlu jî li wê derê bû di wê press konferansê de Federica Mogherini got ku Tirkiye pêwîst e biryara dadgeha mafê mirovan a Ewropayê bi cih bike. Îro Mevlût Çavuşoğlu gelekî aciziya xwe ji vê helwesta Federica Mogherini anî ziman duhî li bavê na negot lê îro ji medya Tirkiyeyê re dibêje ku Federica Mogherini sînorên xwe derbas kiriye. Ev yek gelo bandorê dikare li prosesa berendamtiya Tirkiye li gel yekîtiya Ewropa jî bike. Yani na tekiliyên Avrupayê û Tirkiyeyê li ser biryarekî nahê gengeşekirin. Yan jî yani ev tekiliyên ku bi salan devam dike ji ber ku biryara Selahattin Demirtaş ne anîn cih ez bawer nakim ku xirab be. Çima ji ber ku yani berdevkî yekîtiya Avrupayê yan jî berpirsên yekîtiya Avrupayê vekto û pêr jî ev gotinên xwe dubare kirin. Ew berdev ku berpirsên Avrupayê li gor yasayên Ewropî karê xwe tînin cih û zimanê wan jî wisa dizivire. Li gor rêznameyekî ku dibêjin rêznameya dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê xala 46 dibêjin divê demil dest ew biryar vere cih û ew kesên ku ew mesele ew mijare anîne ziman jî li gorî vê yekî gotinên xwe kirine. Em bêjin Wezareta Derveyê Tirkiyeyê jî helbet di nav huquqa netewî Tirkiyeyê de muhatabê vê biryarî ye. Evlî ev biryar tê li hemberî wan û ew dişînin dadgehên netewî yên Tirkiyeyê. Muhatabê yekem e sereke ye û berteka xwe nîşan daye. Ew berteke jî ne huquqî ye. Yani li gor huquqa navnetewî, li gor huquqa supranasyonel nahê wateyeke tiştekî. Çünkü vê derê de berpirsyarî hene. Tirkiye divê li gor ji ber ku tarafê aliyê peymana mafê mirovan ya Ewropayê û selahiyeta mehkema mafê mirovan ya Ewropa qebûl kiriye divê vê biryarî bîne cih. Ew bertekên ku niha tînin ziman nîşan didin piranî ne huquqî ne siyasî ne vek berî jî me gotî
hûn jî dizanin di demeke nêz de hilbijartinên herîmî wê were pêk anîn. Em ê werne ser wê Hikûmet jî, pirsêkekê Mursel. belê. Ji aliyê xwe ve îro Selahattin Demirtaş nameyek arasteyî raya giştî kir. Di wê nameya xwe de Selahattin Demirtaş ku zîndaniye li zîndana Edirneyê bawer dike ku dê nê serbest berdan. Bawer dike ku dê siza werbigire piştî ev helwesta desthilata siyasî li Tirkiye, hikûmeta Tirkiye destnîşankirî. Tu wekî hikûknasekî. Çawa du nirxînê gava got kesek mirovek di girtîgahê de bê û baweriya wî bi dadweriyê nemabe. Yani ev pozîsyon ji bo hikûkê tê çiwa tê. Wekî hikûknas hûn vê pozisyonê çawa dinirxîn. Helbet muhatabê hukukê ensan e û kek Selahattin Demirtaş jî wekî ensanekî di nav zindanê de ev 2 sala hatiye girtin û ev jî nerazîbûna xwe nîşan dide û şikestina xwe jî tîne ziman. Ev şikestina çi ye? Şikestina pratîka sîstema dadgehê ya 100 salî ya devleta Tirkiyeyê. Ev bi xwe vek Kurdek anha di zindanê de ye û ji ber vê yekî jî bihêvîbûna xwe tîne ziman di vî alî de divê mirov rêz li van gotina bigire. Veke din jî li gor şertên xwe hinek pêzanîna tîne ziman. Ev jî çi ye? Vek hûn jî dizanin di demekekin de berî çend heftiya di derheqê wî de dosyayeke din, îdanameyeke din, dozeke din hatibû vekirin û biryarek hat dayîn û 4 sal û 8 meh ez bawerim ceza stend. Niha tesîra biryara dadgeha mafê mirovan ya Ewropa divê demildest vere cîhanîn lê aliyê din jî vek hûn jî dizanin serokê devleta Tirkiyeyê, Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan got em jî dikarin hemleyên xwe yên beravajî bikin, bînin cih. Yani em vek hukuknas ev tê bîra me ku ev dosya ku were eykît kirin ku niha di asta ihtirazê de ye ku ev were eykît kirin yani were pratîze kirin helbet biryara dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê vê betalî here. Belkî jî were serbestberdan ji vê dosyê were girtin careke din wateya wan biryara û gengeşekirina namîne. Berteka Kak Selahattin Demirtaş jî divê çarçovê de were divê were nirxandin bihêvîbûna xwe, şikestina xwe divê çarçovê de dîne ziman. Kekê Mursel ew berî hinekî te anî ziman proseseke germ li Tirkiye tê jiyandin. Tirkiye ketiye pêvajoya hilbijartinên herêmî de niha di raya giştî bîr û baweriyekî wisa jî heye. Ji aliyê xwe ve desthilat dibêje ku biryara dadgeha mafê mirovana Ewropayê biryarekî siyasî ye lê gava got ew helwest berî ku dadgehên Tirkiyeyê biryar li ser rewşa Selahattin Demirtaş dadin ew helwesta got nîşan dikin ku Selahattin Demirtaş peywendiya wî bi rêxistina terorê re hebûye ku jerê pêncih mirovan e propagandaya rêxistinê terorê kiriye. Ev helwest bixwe ne helwesteke siyasî ye ku di vê proseyê de desthilata Tirkiye bi xwe jî li dar dixe û pêk tîne. Niha divê em tiştekî serrast bikin yan jî zelal bikin. Dadgeha mafê mirovan ya Ewropa di biryarnameya xwe de biryarê xwe de yani di derheqê tawanbariya Selahattin Demirtaş yan jî em bêjin mazlûmiya Selahattin Demirtaş de tu nirxandinek nekiriye. Heta di biryara xwe de qala çi dike? Qala wê yekî dike ku bibêje devleta Tirkiyeyê û dadgehên Tirkiyeyê heqe ku di derheqê Selahattin Demirtaş da wan îddayan wan dozan veke ji bo wê nirxandinekî nake. Piranî di biryarê de qala wê yekî têkirin dibêje Selahattin Demirtaş sêyem mezintirîn rêxistina opozîsyonê û binpêkirina mafê wî binpêkirina mafê opozîsyonê ye.
mafê muhalefetiye. Lema rexne dike, lema pirsa dike û lema jî ev biryare daye. Lê aliyê din jî yani divê hikûmet jî vê yekî bibîne ku dibîne jî li aliyê din jî ve jî got yani Tirkiye heta 4 meha 5 meha ve hilbijartineke herêmî bike. Me jî tecrübe kiriye bi nêrînên xwe. Nivîskar jî wisa dibêjin, spor jî wisa dizanin. Dema ku Tirkiye'de hilbijartinek tê çêkirin yani aliyên çep, aliyên Tirk, aliyên İslamîst di her aliyekî de dixwazin bi krîza xwe mezin dikin. Biryara dadgeha Awropa jî di vê çarçovê de iqtidar û tifaqgirtê wî yani dixwaze belkî veke ihtimal em dibêjin tansiyonê bilind bikin, krîzekê derbixînin û em bêjin dengdêrên ku muhafazekarin ji bo dengên wan planekê yan jî plansaziyeke ava bikin. Yani ew tiştên ku hûn pirs dikin bi rastî siyasî ne mirov ku bikeve nav qasa siyasî û meselên hukukî tevlihev bike vê derê de mirov nikare derkeve. باشه که مرسل نخوا از بوی آوایی بینم زمان براستی دادوریya Türkiye دادگهین Türkiye برانبری Kürt و Türk به همان هلوستی تفدگرن از وکی نمونه که جی بدم نها گوتنا نفرتی چاندنا نفرتی دی پیوندین جواتی ده گاباگو Kürdek tişteki beji mesela rexneye ki sistema Türkiye bike, li Türkiye bike falan ew dikare bi tawanên gelekî mezin bî tawan barkirin lê li hemberê Kurd. Mesela dibêjin em Kurdan bixesênin baştirîn Kurd Kurdê miriye vê rojahana rojnamevaneke Tirk ya navdar bez ji ber got di Twitter'a xwe de nivîsandibû ez ji te hez dikim. Bi Kurdî nivîsandibû برانبری وینا برتکین گلکی دیجوار دی سیاست ترکیه ده حتی جالی پارتیین سیاسیین ترکیه و حتی نشاندان گوتن تو نفرتی دناو جواتی ده بجه دیگه گابا گوتو به کردی دنویسینی اجتا هست کم. کک مرسل دادگاه ترکیه سیستما دادگاهی ترکیه برانبری کسایتی کرد کسایتی ترک به همان یکسانی تفدگره وکه هفولاتیه کی؟ Belekek cema. Niha rastî divê em mijarekî bi kurtasî bînin ziman. Ev çi ye? Ev jî ve ev yekê ku mirov divê bizane. Devleta Tirkiye, Komara Tirkiye, Sistema Tirkiye bi destê partiyekî, bi destê hîzbekê hatiye ava kirin. Lema ev hîzb, ev rêxistin, ev partî ideolojiya xwe damez randiye û ew ideolojî jî heta niha jî di demarên Tirkiyeyê de her sazgehên Tirkiyeyê tê meşandin û her jî zindiye. Ji ber ku partiyekî, ji ber ku ideolojiyekî ew dewlete ava kiriye, yani civakê, tevahiya civakê ev devlete ava nekiriye, ew pirsgirêkên ideolojîk, ew pirsgirêkên siyasî ku digî jî heta gotina nefretê jî her berdewam kiriye û hê jî berdewam dike. Na em ev tiştê dibînin ku dema ku partî tê guherandin, dema ku hikûmet tê guherandin kîjan bîrobawerî be ew kî were bîrobaweriya xwe datîne ber gelê xwe datîne nav demarên dewletê û sîstema xwe rêve dibe. Yani eger ku dewlet ji her aliyê civakî were avakirin cuda ye, ji aliyê ideolojiyekî were avakirin ev jî tiştekê cuda ye. Me tesîra vê Kurda, bi taybetî Kurda 100 sala tecrübe kiriye li Tirkiye. Helbet yani ji bo ku em rexne bikin yan jî nefret bikin yani niyeta me ne ev e ku em bêjin gelê me li dijî vê sistemê bisekîne ji xwe herkes biryara xwe dide di derheqê vê yekî de. Lê tiştek jî heye em van gotinan di mehkeman de jî dibînin, di dadgehan de jî dibînin, di sazgehên diniyên fermî de jî dibînin. Ev jî çi ye? Bo numune ez karim bêjim beriya 5 sala, 6 sala projeyek hebû, prosesek hebû, ev proses çi bû? Qaş û digotin
prosesa aştiye, prosesa Bele. çareseriye divê demê de yani ev kesê ku bibêje ez Kurdim veke modeyekê veke tiştekê popüler tînecih Bele. yani tiştekê xweşik hatibû meydanê ev proses xirabû ku dibin kontrola hikûmetê bû dibin kontrola dewletê bû ev proses xirabû niha dîsa evê ku dibêje ez Kurdim yan jî mavên xwe dixwazim yan jî mavên kolektif dixwazim wek berî 20 sala wek berî 40 sala dikare li hemberî muamelekê wisa bimîne. Belê kek em bêjin Murselekî jî gotina nefret jî divê çarçovê ta nedûre. Belê gelekî spas Murselekî jî hukuknas û şirovekarê siyasî ku tu mêvanê bernameya Rojev bûyî wekî yekem mêvanê bernameya Rojev spas ji bo te. Ez jî spas dikim serkeftî. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya Rojeva îro heta bernameyek dina Rojev her şa.